Digel hatina werzê havînê û bi taybetî meha Remezanê, beşeka taxên Zaxo rastî kêmî û nebûna avê bûne û vê yekê jî welatî dilgiran kirine û dibêjin zêdebarî hebûna du projeyên avê û xabîrê Zaxo, Zaxoyî bê av dimînin. Muxtarê hatî, duhî pêrê hatî. Ev roj em ê hatîn. Ev roj em ê çûyîne me mişeqilê gel xwe biya ser qifilê. Gotî xalo tu bona berdî. Gotî muhendisiya gotî bes du saeta bo ve berda. Boçî xalo du saeta berde. Got xalo sîstem ez amil im. Me got du saet xwe miraciê bikin. Em jî hatî miraciê bikin ji xedê çilêt. Noke ev projeya meşrû avê Zaxo em çi me adî jî nabînin. Yanî gelek mal hene noke nîvê bajarê Zaxo de ne bê av in. Û her roj jî hewelatiyek dibînî televîzyon girte gazî û hewla hewelatiyek xabîrê Zaxo de xendiqî û Zaxo nîva xabîr nîva Zaxo re derbas dibe û bajêrê Zaxo jî bê ava heta noke. Rêveberiya Ava Zaxo jî egeran ji bo kêmbûna kehreba niştîmanî û nerêkûpêkiya torên avê û nebûna yeka jimêryarî û zêdegaviyên serhêlên avê û neharîkariya welatiyan vedigerîne. Karaba niştimanî wextî nebit ev kartêkirinê li ser avê dikit yanî projeyê me rawestin. Ya duwê zêdegavî li ser tora avê şilayê hewlatiya me silfa teşxîlî nîne me yeka jimêryarî nîne em gelece tûşî hindê dibîn ku em em karê xwe bi qerî yanî encam dîn ev ji taban bo me arîşekî peyda dikit. Du projeyên avê li Zaxo hene û her duyan şiyanên berhemanîna 5000 metrên sêca di demjimêrekê de hene. Di heman dem de jî nêzîkî 45 bîran jî di nava senterê Zaxo de hene û 39,000 hevbeşên malan jî hatine tomarkirin û heyama çend salekan e di werzê havênê de arîşeya kêmî û nebûna avê li Zaxo ser hildide. Farûq Omer, NRT, Zaxo.